Êvar baş bîner û guhdarên berêzên Badînan satên êvara Badînan ev deme û hemî demên we bi xêr û xweşî bin. Êvara Badînan ev rûke jî dê berdewam bîtin wekî rojanên dîv da yên çûyn, rojanên berê yên çûyn ku ew jî bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mihemed Tahir Selahedîn Birîfkanî ku dê babe rêveberê em bêjîn fermangeha jîngehê ye li parêzgeha Dihukê cenabê mamostay dê babetê me li ser jîngehê bîtin û parastina jîngehê em dê behs keyn. Herê li destpêkê em ê bêjîn jîngeh çi ye? Herê civakê me, xelkê me zaniye ka jîngeh çi ye? Yanî wisa aşna bûye bi jîngehê ku bizanê jîngeh çi ye? Herê em dê çawa vekin ku xelkek bizanîtin ev e jîngeha wî ye parêzîtin, em li kîrê dest pê bikin ku heta em bêjîn em mirte'h bûyîn, em keftîne ser sikkehekî wekî em bêjîn xelk êdî dê jîngehê parêzît û Hewce naket em her roj bêjîn werin ev e jîngeh û parêzin û parêzin û heta dîmayê. Em dê behsê hindê keyn ew çi tişt in jîngehê pîs diken û mirov dê çawa wekin yan em me bernameyek hebît ku em wenekeyn ew tişte kêm bibin yan harîkar bin ku jîngeh pîstir nebîtin. Metirsiya pîsbûna jîngehê çi ye li ser giyanê mirova û mirovayetiyê bi giştî? Jimareka diya pisyarên dîn jî yên wekî van e dê digel mamostayê hêne giftugo kirin. Hînên berêz jî şên rêya wan jimare bên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara we bî digehîte berêzî. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara badîna. Zor memnûn. Ez jî spasiya we dikim ku ev delîve hewe da min ez bişim peyamekê bigehîn me xelkekî bi rêya kenalê hewe. Zor zor spas. Mamostayê min em li vê pirsyarê dest bikeyîn me divêt em li destpêkê yanî her çend her çende dibît em digîr û bîn heqîqet vê pirsyarê de. Em jîngehê bo xelkî bideyne niyasîn. Em bêjîn civakê min, xelkê min, xwişk û birayê min, jîngeh ev tişt e. Çawa her yek ji me zanît ev e dest e, ev e çav, ev e pê ye. Em wisa bo xelkê diyar keyn ka jîngeh çi tişt e. Belê. Kak Bilbil, îhtîmal e wextê peyva jîngeh tête gotin, xelkê me ew di wê hisê bê ketin jîngeh eve ye demê hema bes xelk çite nav seyrangeha yan geşt û gozara û gilê şixo, germakiyê dixwe, Têl telwêrê eve jîngeh e. Eve taban tiştekî gelekî berteng e. Eve em şên bêjîn pişkeke ji pişkin jîngehê. Belê. Me wextê dirîşmek rakirî wextê dibêjin jîngeh jiyan e. Jîngeh bo jiyan e. Ez bêjim ka were her kesekî ji me bila sê xoleka bila hewayî nekêşitin. Di çilê êd jiyana xwe di bi dumahî kêştin. Çendîn vekolîn tekîdê li ser hindê dike dibêje teger însanek bo mawê sê roja Sê roja av neçite leşî heya jiyana xwe dê bi domayî kê. Teb'en sê roja min divêt ez diyar kem ne bes av e. Çunku nûke heke tu fêqî dixwî ava tê de. Tu xedrawa zerzewatî bixwî ava tê de. Hin kes ser me hesêb neket eve deh roja min av nevexwarî. Eve e yanî êk dê dibêje tin ez şim heta deh rojê dî avê venexwim. Bes vêtin tu avê ji fêqî û xedrawatî û her tiştekê çi. Wan dê nanê hişk deyne te sê rojê dî. Lazim wisa bitin. Yanî sê bo mavê sê roja Însan tehemilê nake di jiyana xwe di dest zed. Lewma em bêjin jîngeh jiyan e ya bêsinor e ya bi me ve hemiya girêdaye. Gelek cara babet têne behskirin. Hindek babet meselen ser tiştekê mueyen e, ser tiştekê xisûsiyeta xwe ya hey. Bes jîngeh xisûsiyet nîne. Jîngeh bêsinor e. Demê hewayek cihekî bayek bêtin yê pîs bitin, Hemî tûş dê tûşî nexweşiya bitin. Demê ev ava vexwarinê heker ya pîs bit ava li ber sîngê te û sîngê min heker ya pîs bitin jê derê wê êk bitin dê tu jî tûşî bî ez jî dê tûş bim. Lewma em bêjîn da daîmen heke em berê xwe bideynê seranserî welatê wextê bo salane ku kongre Tête danan ser jîngehê ku xwedê heske salat têtin di li welatê Keneda ête danan, tab'en pişikdariya 155 serokêt wa welata çin bi xed nezer herekê çi tewecih e, çi ayîn e, çi neteweyî ye. Ber wê narawestin. Ber wê narawestin boçî? Çunku ew zanin biya bê sinor e. El bes vê kongirêt evê Girêdayî bi jîngehê ve hemî kes pişikdar dibin, hemî jî yanî li mistewayî di bilind. Ya îma serokê hikûmetê ye, ya îma serokê welatî ye. Boçî? Çunku gelek mewzû gelekî giring e. Lewma em dêjîn wextê behsî jîngehê tê de kirin, jîngeh jiyana me xirekê ya pêk ve girêdaye. Çendîn kesa tûşî nexweşiya bûn egerê çi? Egerê hindê ya îma av ya pîs bûye, ya îma axa pîs bûye, Ya îma bayekî pîs, hewayekî pîs bûye, ya îma sebebî tîşkê bûye, tîşkeka xirab bûye ku ya bûye sebebî hindê tefrat ya mutation ya bû çêbûyî, ya bûye sebebî hindê nexweşiyeka li vî vî kesî peyda bûye. Em me ev dirişme wextê bilind kirî em bêjin jîngeh jiyan e, ev e bi jiyana me ve xirê ya girê daye. Ne tenê ew du rojê seyranê ne yan ew çend saetê seyranê ne. Bica ez bêjim bedaxe we xelk wisa hesêb dikin. Wextê jîngeh hema dê hesêb ketin ew du roj in wextê xelk çine va çol û seyrangeha û geşt û gozara û bermakiyê dixwe têl telwêrê ev e jîngeh e. Ev e pişkeke şindê ev e em bêjîn Ev e bermakiyê di xelkekî diwelê êtin, axa me pîs biketin, diwelê êtin, welatê me têk biçitin, ev e pişkeke ji pişkit jîngehê. Zor baş e. Bes em ê vê gunehê keyne mil û stoyê kê ku we kiribîtin ev e 20 û çend salêt em bêjîn serbixweya Herêma Kurdistanê çûn heta vê gavê em ê xelkê Herêma Kurdistanê bêjîn bes ew roj yan em bêjîn ew cihê giya lê şîn bûyî ew cihê seyranê û geştê Ew bi tenê jîngeh e. Guneha kê ye? Guneha xelkî bi xwe ye, guneha dam û dezgahên hikûmetê ye, guneha wa rêkxiraw û em bêjîn ewa ciha ye ew ê ku xwe bi jîngeparêz û heta dîmayê dibînin. Temam. Kak Bilbil, îhtîmal e em bêjîn bila em jî xwe ji ber nehavin, seraheten. Gelek ya meqûl e em jî bêjîn pişkek jî xema me bûye. Îhtîmal e me Em negihiştîne wî asteyî em bo xelkekî diyar kein ku kartêkirina pîsbûna jîngehê çend kartêkirinê li tenduristiya xelkekî diketin. Em îhtîmal e gelek tişt me bi serveserveyî wergirtî çi dibitin wek em bêjin dezgayê hikûmî em îhtîmal e gelek şolê besît em xwe pê ve mijîl kein ve şolê giring û bo tewîya xelkekî û hişyariya xelkekî gelek îhtîmal e me îhtîmam nedayê. Her çende ez bêjim heke em berewerdiyê bikein ev sale û ger salê çûyî de û par û pêrar de nizanim pireya min navera min ez bînim gelek gelek berewerdî ya hey û cawaziyeka taybet ya hey. Roj bo rojê ez ê wê hestê dikem ku Çendîn komelgeh yê peyda bin, çendîn rêkxirawit bi ser komelgehê medenî ve yê tên xwe bexş dikin ku bişên jîngeha me parêzin, bişên xizmetê bo jîngehê bikin. Çendîn yanî roj bo rojê ez dibînim yanî ev ev rêkxirawe berev zêdebûnê ve çitin. Û ez dibînim yanî îhtîmale gelek cara Par û pêrar heke te pisyara êkî kir ba şazdey çar çi çi rî daye û çi minasebe ye geleka îhtîmale hajê nebûye bes em bînîn heta dihî yanî teqrîben yanî xelkekê gelek gelek mazin ser şol kiriye ser çi ser torê civakî yê Facebookî bitin yan ser ragihandinê bitin xelkekî gelek gelek yanî îhtîmameka zêde ya daye vê rojê vica ez bêjim eve stoyê me hemî ya daye. Em wek dezgahê hikûmî vêtin bo xelkekî diyar kin kartîkirina jîngehê çend metirsiya tê de demê pîs dibitin û divêtin dê rolê qutabxanê jî gelek gelek ya berçav bitin rêkxirawit medenî jî eve rolê xwe ra bitin eve ekîd dibite hindê ku herî kişlayê xwe ve karekî biketin em bişên huşyariyê di nav xelkekî de peyda bikeyn da bişên jîngeheka paqij bête wicûdê. Li destpêka sala xandinê Ez bîtin du sê xwendingeheka çûme û min dîtiye destpêka roja destpêkê min dîtin rêveberên xwendingeha tenê li wê rojê de digotî çavê we li dar û bara bît yan hindeka her nedigot çavê we li hewayekê paqij bît çavê we li axa we bît avê pîs neken û heta dîmayê sahê pîs neken em bêjîn va ciha. Lê piştî hingî min gelek pisyar kir li qotabî û xwendkara herê rojeka dî, waneyeka dî, serveserveyeka dî, berê destpêkirina wanê du deqîqa jî mamosta yan rêveberî bo hewe tiştekê dî wekî vana got, kurêt min, kiçêt min, zarokên can, xwendkar û qotabiyên can, jîngeh eve ye parêzin heker jîngeha we ya paqij bît, cestê hewe, saxlemiya hewe jî hemî dê ya paqij bît. Nebû çend fere yan hewe çi kiriye? Ku di nava xwendingehê de taybet em bêjin qonaxên seretayî, ev e jî wekî waneyekê lê bêt, çi ji waneyekê kêmtir e, çi ji îngilîziyê kêmtir e, ji bîrkariyê û her waneyeka diya hebîtin, ji kîşkê ji vana ev e kêmtir e. Temam. Me hemahengiyeka baş ya hatiye kirin navbeyna Wezareta Perwerdê û gel Destey Parastin û Çakirdinî Jîngeh ku bo merema hindê ku babetekî taybet hebitin, Li seretayî dest pê bike Şinî hebît yanî em ê bêjin şinî hebît. Şinî hebitin bes çi ye? Ev e jî xetweka geleka baş e kak Bilbil. Em Piştî 20 û çend sala em ê şinî dest pê bikin. Ev e cihê daxê ye. Em bêjin bes em mihtacî çi ne? Pêtivî çi ne? Nuke qutabî em bêjin tu behsî yê seretayî bike. Belê. Qutabiyê sefa êkê yê seretayî. Aye tu wextê çî mamosta çitin behsî babetê jîngehê tête kirin îhtîmale qutabiyê sefa êkê seretayî gelek îstîaba mewzi'î naketin. Bes em mihtacê xitwatit praktîk in, yanî mihtacê xitwatit emelî ne. Tu qutabî meselen beye du devera. Deverek ya pîs bit, deverek ya paqij bit. Kîşka can e, kîşka mureteb e, te divê tu li kîş deverê bî, te divê tu li Cihekî bêneka nexweşa lê tê tu, cihekî bêneka xweşa lê tê. Yanî em mihtacê hinde. Dibê şitê kî bûye sebeb eger we ev ev devere pîs bûye, ev menteqe pîs bûye, ber Xwedê heger em ji we bikeyn, kî dê vê paqij ketin? Mexseda min çi ye? Yanî em mihtacê hindê ne ku em biçîkê dixwe, zarokê dixwe fêr keynê, her ji biçîkatî tiştekî emelî nîşa bideyn. Heger tiştekî nazarî bitin, ev e bo tiştê mesela em bijîn bo amadeyî bitin yan kulîca bitin Me emelî nebêt, bila heftiyê rojekê her êk saetekê meselen hema bete nav baxçê xwendingehê bêjtî were dê çawa vê gulê parêzî, dê çawa vê darê parêzî, dê çawa vê axê parêzî. Tu yê çawa em bijîn dest şûyê dê çawa vêrê parêzî. Yanî her ev e jî bît bila çi em pertûk nebin ew jî em bijîn kîlweka dîl pişta wî zarokî zêde bike. Bêguman di çend da ciwan bitin ev e. Bes min divêt ez mîsalekê bînim kak Bilbil vêrê. Hevalekê min bêjitin ez çûme seredanekê li welatê Emrîka. Dibêjit ez çûme cihekî ez nizanim rastî çi nava bidan me ser çunku dibêjitin xul baxçeyî dest pê diket wextê biçîk heta ji kulîcê derdikevitin. Yani nizanim tu çi nav dan. Tu bêjî qutabxane ye ne qutabxane ye. Kulîce ne kulîce. Muhîm ew ew kesê çi te nav vî bînayetî de xwe ji baxçeyî heta ji kulîcê derdikevitin. Ew ê li vêrê ye. Nefsî wî bîna. Keç û kur di nav fêk de. Gotî ez çûm, gotî min yanî ededekî gelekî mezin min dît li vê vê medresê de. Gotî ez min ber xwe dayê çend rojeka min nedît, ew kabira jî midîrê medresekê ye rêveberê qutabxanekê ye li vêrê. Got min nedît ne xizmetkarek bitin ku vê vî cihî paqij bike. Got ma yanî ez ma me heybetî û gelekî paqij bû bînayet. Got ez çûme def midîra medresê, got min ev pisyare jê kir. Got min gotê Hewe kes nîne xizmetkarê vê qutabxanê bitin yan vî bînayetî bitin, paqij bike, serederiyê li gel bike teker pîs bibitin. Got cewaba eve bû, got kire kenî bi min, got em min heker kes pîs neket. Ma dibû çi? Dibû paqij ket. Kes pîs neket. Em hemî xizmetkarê xwe ne. Aha ve mişkîla me li vêrê, herî kiş me ji layê xwe ve, heger tu ji baxçeyî bigirî yan qutabxanê seretayî bigirî û navincî û amadeyî bigirî, Cihê daxê em bêjîn heko tu çiye di qutabxanekî ve berxwedeyê bêhneka jî têt ya nexweş. Berxwedeyê pîsatî ya li wêrê. Berxwedeyê merafiq û ewî dî hema kes neşid biçite wêrê. Bes çend ew qutabxane dêya can bitin heker mamosta qutabiyê di xwe fêrkete hindê ku ew xizmeta qutabxanê biketin ku mihtacê xizmetkarî nebitin. Bite nimûnek nav bajêrê me de em hemî çav vê qutabxanê bikein. Em dê peywendiyekî wergirîn paşî dê vegerine ve temamiya pisyara. Kak Naîf êvar baş. Êvar baş. Xêr hatina mamostayekî. Zor zor spas kak Naîf. Ez ê behsê arîşek ez bêjim ji hemiya mamosta li devera Duhokê. Belê. Ku tesîrê hemî devera Duhokê dikin. Ev jî arîşa devera pêşeşazî ye li Kuwaşê. Belê. Ev devera ya bî cihê metirsîdar ser devera Duhokê hemiyê. Bi rastî hemî dizanin jî, kes hemî ji bê agehin. Ev pîsatiya li nûke li deverê hey, li ji van memelên pîs ya digirê nizamiyên pîşkî, bit egereke îhtîmala piştî çend saleke dê vînê çend êşên yê yên pîs dê li deverê peyda bin ser hemiya li mintiqa Duhokê hemiyê, herwisa ser giştukalê û ser zîraetî Dibînî li noke çend tesîra xwe heta ew ava pîs û ew qîr çit çit heta bin metarê Duhokê de ew gunda hemî darûbarê di wan hemî hişk kirin. Erê we çi kiriye bo bo wek jîngeh hûn dê çi kin jî? Ez hez dikim li ser biaxivin cidî cidî Kak Naîf zor can e. Ez ê pisyarekî ji cenabê te kem. Û xirabiyeke mezin mezin Zor can e. noke jî û misteqbel jî hey. Ez ê pisyarekî ji te kem kak Naîf. Cenabê te ez bawerê me xudanê êkiş kargehe kargehay el vî cihê ku cenabê te lê dibêjît baş e. Belê belê her ka her pîsatî bo me jî têt bes Zor can e zor can e. Em ê çi bêjîn em bêjîn destekê bi tenê deng jê nayê. Tu çend êkiş wa kesa bûye ku bêjî heval û biradera werin bira em ê çîn dengê xwe û gehîn ne cihên berpirs yan jî hema tenê em bêjîn Te li vê evrûke em bêjîn ev babetê îne ser ziman. Ez ê bi te wê jî ron bikim. Belê. Cenabê Parêzgerê Duhokê berî du sala hat dest me mamosta. Berî du sala. Berî du sala hat got heke ev ev pîsatiye bimînit em hemî xelkê Duhokê piştî salekê dê revîn çîn ji kefta ve. Eva du sal çûn. Eva du sal çûn nizanim. Mamostayê jîngehê yê bi xwe şikeftek girta, ew jî tê rêve şikefta. Memnûnê te me. Spasiya we. Zor zor spas. Yanî heqet nimûneyeka geleka caneka ku nayîfî ez ji nêzîk ve diniyasim heqîqet. Behsê hindê diket yanî devera kaşê ku cihê pêşesaziyê li wêrê heye û kargeh wêrê ne. Heqîqet gelek cara wextê mirov çi tê wêrê mirov dibînî dî kêle, vêrê qêre, vêrê gaze, niza vêrê bermayîke û heta dîmayê. Behsê berî du sala diket ku cenabê parêzgarê çûye wêrê gotî heker heta saleka dî hosa bîtin, bêt em bi xwe şikefta bigrîn û kes li bajêrî nejîtin. Pisyara hindê diket herê kê şikeft bi xwe girtîne, xelk li bajêr reviye, nereviye, çi dikin ev xelke? Ez pisyarê cenabê te dikim kengî dê ev kêşe çareser bît, kengî dê rêkekî bo vebîne? Temam. Kak Bilbil, îhtîmal e ev kêşe ez bijme te kêşek ya bi sanahî nîne. Heta tu bişî eva kargeha Tu çarekî lê bikey, mişkîla me çi ye? Dîzaynê wê xelet bûye. Wextê ewilî ev dîzaynê dana hatiye danan li kargehê li devera kaşê pêtiviyek kiriba blok blok. Yanî eger hindekî Ev ciheb bû memela qêrî. Ev e bûye asinî. Bizabat. Heke welî kiriba da tu şê wehda mualecê danî bo êk blok ev ê xirekê ava pîs ne derket. Da tu wê ava pîs da Çi lê key da wê ava pîs çarekê lê key bite avek kêr zîraetî bêt, kêr çandinê bêtin. Ê bes edê çi lê kem nuke ew kargeh ya asinî ya prex ya pawelgehê ve. Eve ya prex ya qêrî ve. Eve ya prex ya cildî ve. Eve ya prex eve geleka bi zehmet e. Eve gelek yani nayê te çare kirin. Eve êk ya duê ez teheddayê dikem. Û pirêka bernamê hebe. Bila êk kes bêt bişte min, min gazinda xwe ya gehandiye rêveberiya jîngehê û bo min çi nekiriye. Bes mamosta em heyviya hindê bîn ku êk bête dergehê hewa potît mamosta. Bes ma tu zanî çawa nûke rûberê rêveberiya me xwe ji Birehîm Xelîl bigire heta digehte Keleka Yasîn Axa. Yanî em neşên min 50 fermanberê diheyn. Yanî ez fermanbera ez şolê xwe yê taybet bikem, me yê teyn li jinê dîfçûnê me yê teyn û me îdareka misteqil ya hey li wêrê. Bes bila xelk bêt bêjte min şikayetek bin vê sitin, min şikayeta li vê memelê hey. Ez dîfçûnekê dibû kem. Bes heke kes neyêt şikayetê bîn te def min. Yani yê têtin muwelîdê bişte min, min şikayeta li filan muwelîdê hey. Êvarî sara xwe ez ê siyar bûm çûm min îndara dayê Min ê gotiye muddey du roja da divê tu vê Ez dê şikayetekê gehîn me cenabê te pêş gelek ji xelkî ve. Zanî kî şikayet mamosta? Muwelîdêt Firada, muwelîdêt Serbanêt Îmara, muwelîdêt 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 heta dîmayê. Tu dizanî baş. Yanî dengê wê maşallah guhêt xelkî yanî pambî kirine tê da cîrana. Were dê bû te ve hindek mala bawer bike tu neşê tu bi sala naçiye seredana heke nesaxê berteng berteng nebît tu naçiye seredana çendê nêzîkê te bît. Baş e ew çawa dijît? Ew çi biketin? Ema ev e dengê xelkî pêş hemî xelkî ve ez ê digihîme cenabê. Kak Bilbil, me deh rênmayê taybet yê teyn bo xwedanit muwelîda. Bes ev rênmaye bi seraheten en nuke neşêm li ser wa ferz kem bo çê ji ber wez'ê me yê aborî. Heker çênabitin li deverekê yan em bêjin li menteqekê muwelîda xwe bidanit îlle ya silent bitin, îlle ya bêdeng bitin. Ê ez nuke bêjim li ser hemiya ferz kem bêjimê heta isbu'eka dî Were muwelîdit bêdeng bidane. Boçî ser xelkî hemiya ferz kir ku wevêt wene vê serê heyvê dê 15 hezara den û eve sê heyvê dijî ser hebûna karevê ve çûn û vî xelkî hemiya ji stoyê xwe bo xwar kir û pare jî dan. Ê cî nebû bêjtê ez para nadem û hemiya pare. Boçî neşêne 40 xudanêt muwelîda ku bêjî were te vê te nevê panê eve sê heyve tu wê va para bi zêdehî li xelkî wergirî. Yanî Her çende xudanê malî de ve çend cara jî xelkî gazinda xwe kir. Hînê sê heyve pare zêdehî li xelkî wergirin. Were malî de xwe bike bêdeng te vê te nevê. Şolê miteelliq bi me ve ku peywendîdar bi me ve. Ez zanim yadî peywendîdar te ve ye bes evê peywendîdar bi hewe ve heye. Ew tiştekî cuda ye. Merema me ew e boçî şên kontrolê ser vî xelkî xirê bikin te vê te nevê dê vê de boçî em neşên kontrolê ser sed xudanê malî de bikin ku te vê te nevê dê keye malî de bêdeng. Çimku madem te 15 hezar û nîvê xwe wan 15 hezarê xwe ji vî feqîrî divêt, panê bi wî feqîrî bêdeng ke jî wê malî dê. Temam, vija bi nisbet me kak Bilbil, ya ser me em şên hinde tişti dî pavên, yanî piçekê dê em şên yanî piçek barekê neyî giran bi ser xudanê muwelîdê. Bo nimûne, me ya ser wa ferz kirî ku li dormandorî muwelîda hemî dar û bar bitin, hemî keskatî bitin. Her muwelîdeke hebitin, divêtin dormandor du rêzit. Darûbara lê bête çandin. Eve di çend mandarekî can bitin li bi dormandorî muwelîdê eve êk. Ya duwê her dîkêleka bi derkevitin, dîkêleka pîs bit ya reş bit yan ya spî bitin ya bê mene bit yan ne ya siruştî bitin. Me ya gotiye serwa ferz kirî ku divêt filterit xwe bête guhartin. Û bi seraheten jî min vêt ez vê sihbetê bikem her bi rêka bernameyê hewe me inyeta înay ku roja 16 çar ku dihî bûye roja jîngeha Kurdistanê bûye Me gelek dupatî ser hindê hatiye kirin. Her kesek, her kesek serpêçiya rênmayê cîngehê bête kirin, çi ji xwedanê malî da bitin, çi ji kargeha bitin, em neçar în em dê siz dê ête siza dan. Em neçar în siza bidin. Boçî? Çunku xelkê me yê elim tiye hindê heta tu Xeramatan siza nedaniye ser şûrê dirist naket. Ev cihê daxê ye. Yanî em bo nimûne bêjîn, yanî nûke kengî me qaîş girê day tombêlê da, demê me dizanî ku tu dê êye siza dan, edê ê me siza dan. Nûke kes naçite tombêlê da ewilî di qaîşa xwe girê de. Kengî sir'a tombêlê te ya kêm kirî demê wextê kamîra tê te dan. Çunku tu zanî dê siza ye. Ê baş e pa me re çi siza bû vê hebît. Ma meqûl em her êkê polîsekê bidayne dîf trombêlê ve dîf ber derê malî dê ber xelkekî ku hatibê dê pîs nekê. Me lijnê taybet yê teyn û dê em mesheka kamil ser deverê keyn û dê berxwe deynê her cihekê muwelîdawî ya pîs bitin keskatî divêtin bête danan Ke eve ke xetwa êkê û ya duwê jî her erdekê em bizanîn dî kêleka pîs bitin em dibêjinê filtera bête danan û Ez hêvî ji te dikem yanî hêvî pêş xelkî ve ku tu dîv çûna vê peyvê bikê ya cenabê te got yanî du rêzî dar û bar li dûr malîdê hebît bila li wêrê jî bît baw bila ka du rêza bidanin nê sed malîdê li dihokê ka du yê serbanî dana îsê da dêl kîrê du rêzê dar û barî lê çîn ma te dît karesat çênebû li parêzgeha Dihokê li serbanî dana bû. Dirist e kak Bilbil bija em bêjîn em behsî wan welîda dikin evê her cihekê dana bitin li cihê ser erd bitin. Taban ew naçê bitin li wî cihî bête dana. Her ezman naç. Ev xwe li def me kak Bilbil rênmayê teynd bêjitin cihê destnîşana muwelîdê çênabitin cihekê giştî bit yê taybet bitin. Cihekê naçê bi cihekê xizmetguzarî bitin. Naçê bitin nîzîkî medresê bitin. Ev e xirrên mayt me ne. Bes çi ye em neçin ser xelkekî pişidînîn di va zirûfa de. Zor çi. Mamosta em dê vê peywendiyê jî wergirîn. Paşî dê vegerine ve. Kak Mesûd êvar baş. Êvarê te baştir. Ser çavê min kak Mesûd. Serok navê wanê te çi ye? Zor zor sipas hevalê berêz. Fermo bira. Rastî rêzgirtin li jîngehê erka rewşta û roşinbîrî û perwerde ye. Belê. Belê em şoyn ev van her çar faktera tatbîq keyn nava xelkê xwe de. Belê. Ji ber ku ew cihê ku mirov diçîtê dibîte çê vehewandina te yanî û piştrast bibe ku ew cihê mirov çîtê pêtiviye û erke li ser milê me û jîngeha xwe wekî bîbî ew çavê xwe biparêzin. Zor çend. Belê. Here hebû kak Mesûd. Supas bi cenabê te. Mamosta. Pisyara wê tê negeştim kak. Belê pisyara giştî bû yanî ku parastina jîngehê ev erge û exlaq e. Divê tu mirov hemî biparêzî tewce nake kes rênmayî bide te mirovî. Ez ê pisyarê berovajî li cenabê te kim ku me li destpêkê dest pê kirî yanî fere xwandingehê û fere ku rênmayî hebin û heta tîmayê. Tu bar key em hemî hişyarîn ser jîngehê dê nimûneyekî bû teyînim. Em hemî gelek baş în ha. Bila êkî ji me bi jin û zalam û biçîk û biçîka ez nabêjim. Ha wereqeyekî ha hûlê bikete he pavêjîte ser mehfîrê. Êkî ji me bila vê wereqê pavêjite ser mehfîrê. Êk heye pavêjite ser mehfîrê mamosta? Nîne. Nîne mane? Nexêr. Çend kes hosa camê de tavêjin. Betlê xwe yê camê de tavêjît. Yanî vêrê muadeleyek heye. Kabira li mal jîngeparêz e. Boçî jîngeparêz e? Ber wî sizayet mal de. Kî dê bêjî tê rake? Ne şert e ku rê wî yê ji xwe re biçiktir bêjî tê babo te havête vêrê. Jinka wî bêjî te boçî gilê ji havête vêrê? Were rake, dê raket. Bes ji derve em çi lê bikeyn? Hemîş mal jîngeparêz in. Bes hema derkete cadê dê bêjî ne welatê wî ye, bêjî eveyê li kewkebeka dî hatiye vêrê û naparêzîtin. Yanî em pêdivî çi ne mamosta? Em pêdivî hindeyî ne hizrekê paqij bideynê. Hizrekê bideynê eve welatê te ye. Axir tu li mala xwe di nav wî sed mitrê de tu hin di jîngeparêzî. Tu di nav vê milyonê dûnemê di erdî de tu her hay jîngehê nemaye. Eve katibekî Brîtanî dibêjitin fetreka dirêj ku li welatê Libnanê jiya bo mawê sîh salan. Bija ew vê milahazeyê û têbîniyê diketin kak Bilbil. Bêjitin min berxwe dayê demê ez çûme di nav malit wa de. Min dît mala wa bi serûber e û bi rêk û pêk e û muntezem e û paqij e û demê ez çûme şari'a gilêş û filan û heta fetrekê yanî gelek diyardeka kirêt li Libnanê bûbû meşakil gelek Belê, peyda belê, bûn hebû. bo ji ber wî Cadê gilêşê. bi giştî. Aha. Ew telîqeka gelek can li vêrê lê didetin. Dibêjitin boçî xelkê yanî bi sora amme dibêjit ereb di nav malit xwe de dipaqijin û ji derveyî malit xwe de Pîs in. dipîs in. Bêjit çunku ew şiûra bo wî kesî hey, bêjitin eve erdê min e ku mala wî ew Belê. roberê em bêjin 200 metrî ji wê ve ne mala min e û ne miletê min e û ne wetenê min e û ne erdê min e lewma dibêjitin ew bes mala xwe cihê xwe diparêzitin be ji dervey mala xwe naparêzitin. Eve cihê daxî ye ez gelek cara dibêjim axiftin wextê tu dibêjî ez heş miletê xwe dikim ez heş welatê xwe dikim Em ê nuke dawa dewletbûnê dikeyn. Em ê dibêjin me divê dibîne dewlet. Baş e aye tu dê em dê çawa bêjin me divê dibîne dewlet tu yê ev ro me ev hewaka paq hemlaka paqij me dihî dest pê kirî. Em dê bêjin sê rojê dî tu here seyrana tu dê bêjî me ev hewaye dest pê nekiriye. Taybet roja xutbe eynî xutbe ye û zorbeya xelkî bo sarman û nivêşker wê li xutbê derkeftî. Xutbê derketî yanî em bêjin yanî eve heyf e heyf e. Em bêjin ew pêşmergê me. Pêşmergê me yê çûy yê sera vê axê vî welatî xwe dete kuştin xîna xwe rêtî bo vî miletî bila em pîçek şermêş vê xînê bikin. Em pîçek şermêş wî pêşmergî bikin yê şev û roj çite sengerê şerî de û dîfaê ji vî miletî û vê axê diketin. Tu wisa bi sanahî tu dê wereqekê havê, tu dê wisa bi sanahî gilêşê xwe havê. Yanî cihê daxê ye dihî wextê me dest pê kirî Kabrayekî çûy yê bi seyareka barit evit giran, evit mezin, hemî şîşe. Teb'en şîşe yanî dibêjitin milyon sala naheliyêtin nav axê de, milyon sala. Û çendîn arîşe çêdibitin. Yê çûy barê şîşe xirekê yê xalî kiriye piştgirekî û yê rabûy. Hindî ez bi fermanberit xwe ve bi filan û bi hindî, hindî em şiyan kom ke me sîh zerf kom kirin, heç wekî me nerakirîne. Yanî ez bêjim kengî dê ew hest bo me peyda bitin wextê ez çime çolekî ez bêjim eva mala min a duwê ye. Babo ne ya êkê bije ya duwê ye. Yanî ew tişiya wî barê em bêjîn yê yê şîşey bibe te kîrê me em bêjîn kargeha vavartinê heya bo te va vêrîtin eve wereqeye ço vêrê elhemdullah enî rêk jî li ber te hatine birîn heqîqet Belê temam da yanî. dilxweş jî bî te bir bawêrê. Bêgoman û ew ez bi wê bawerê me ew mesafeta ji vêrê çûye wêrê ew da zîtir geh te Devera kaşî û dergeh te wê deverê. Yanî ez bêjim cihê daxê ye heta nû ke xelkê me ew hest bo peyda nebûye ku hestê neteweyî li dev bitin, hestê heş welatê xwe biket, heş axa xwe biketin. Yanî em mihtacî hindê ne ku xelkê me hemiyê tewîyeka baş hebitin. Ez bînim kak bilbil heke li dev min ve xêzanek hebitin, li çolî bitin, ez bînim erdê xwe pîs ket, cihê xwe pîs ketin, ma çi tê raye ez bêjim baş e, ma dilê te bi vî miletî ve nîne? Ma tu heş welatê xwe nakey. Çend ew welatê can e wextê mirov qesta wî diketin. Tu nûke here welatekî. Tu wextê zivrîye ve tu dê tecrûba wî welatî bo xelkekî bêjî, bo hevalit xwe bêjî. Dibêjî ez çûme welatekî, min dît welatê wisa ye, wisa ye, wisa ye. Bes tu bînî welatekî pîs bit, yê bêserûber bitin. Ez ê çûme Misirê. Du sal û nîva ez ê mayîme li wêrê. Heçiyê bişte min çime wêrê, dijmê newe bî çiye wêrê. Bo welatekî pîs e, welatekî çavê xwe nadete erdê xwe. Defwa tebîîye Ustad el kulîye diçî el camîî mil camîî dixwend spêdê da çiya paqij e êvarî da bite mezbele li wêrê di nav camîî bi xwe da yanî ez bêjim em mihtacî hindê ne xelk bila şanaziyê bi me bin cihê dilxweşiya me bû got el wêrê emîdê kulîya kulîca adabê li camîa Mensûre mawekê isbuekê hat bo geştekê hate Hevlêrê û ez wela nizam hate Duhokê an ne Wextê demê zivriye ve ev tecrûbe bû teleba xireka gotî. Gotî min nezanî ez dê çime Ewropa duwê. Min hizir kir çitî dewletêt welatêt erebî ne. Yanî wî menzerek bo xelkekî bo telebêt xwe veguhast heç wekî ku eve welatekî Ewropa ye. Em çend mihtacî hindê ne xelk tecrûba me neqil ketin. Boçî ez dê welatê xwe pîs kem? Boçî ez dê axa xwe pîs kem? Mixabinî ve em dê vê peywendiyê jî wergirîn. Kak Salah êvar baş. Baş baş ez dest xweşiyê te dikim kak Bilbil û mêvanê te jî rastî bernamecekî gelekî cihê xwe de bes maalesef bira yanî min ku ez yani min taveyê dikem gelek heta yanî seyranê de tê te piştî re rastî got jî belê ke te got kak Bilbil rastî tu cihêlekî gelek zîrek û yê rojîn berê gelek yanî dereceyekê bira bes yanî min xwe çavê xwe dît Jinkê zalam pencereyê de yanî sêrê de çûy pê tu xwar ke qeza bi tecadê û. Bizan carê de yanî bira ev tişte çênabê tu însan bizanê ew wetanê me ye ew mala me ye yanî însan paqijiyê dike Rebbil Alemîn Quranê de got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sunnetê got Tenazafû fe innel îslame nazîfen yanî en nezafetu minel îman la yuminu ehadukum heta yuhibbu li exî ma yuhibbu li nefsî yanî însan tu bizanê ev welatê me ye ev yanî ji te ve bît ji bo ve bît sîkê bît sêwe de bît her erdekê bît însan yanî welatê xwe parêzît û paqij ket û yanî ku beyneke te gotî tifaq destekê tune tu pê nake tefqekê tune horê nake teva min teng be we'tesimu biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû we te'awenû alel birri we teqwa we lâ te'awenû alel ismi wel udwan yanî însan heme pêk ve bila tifaq bît gelê ku du û pêk ve jî heme pêk ve heme şema gelek bîn înşallah de ser kevîn û dem baş û ez destxweşiyê te dikem kak Bilbil û gelek spas. Yanî meqûl nîne heqîqet wekî ku kak Salah bijît her yekê gilêşê xwe avêt em rabîn çi bikeyn hizireke li dev min çêbû min carekê di vîdeoyekê de dît yanî êk gilêşî tavêt rexê dî êk gilêşî pitir tavête dev wî em bijîn tavête tirumbêla wî de du gilêşê xwe tavêt êciz bî tema ew çî dest tavête taneka gilêşî hemiyê tavête ser çûkêt wî êciz bî boçî tu we dikê bîjtin boçî ez we dikim te havête vêrê êk mane te eve bû me hemiya pîs kir ez ê tirumbêla te bi tinê ya te bi tinê dê pîs kim. Meqûl e em her yekî welê bikeyn heqîqet yanî ev e serê me lê dernakevîtin rastî. Mamosta em dê behsê duhî keyn ku roja em bêjîn jîngehê bû. Boçî rojek bo jîngehê, boçî rojek bo hindê ku bêjine xelkî vêrê paqij ken, hewayekê paqij û eva heta vê gavê vê sî û çend deqa me ser axiftî boçî ev roje bi tenê em bêjîn me hebîtin. Belê taban roja şazdey çar Em bêjin şazdeh 4987. Belê. 1987. Ku yekemîn car bûye rejîma Be'sa Faşî ku heş firokê dixwe ku du gund Balîsan û Balîsan û Şêx Wesan ev her du gunde hatiye kîmyabaran kirin. Ew e ewil car bûye ku ev her du gunde bête kîmyabaran kirin. Bo vê çendê jî 400 kesa giyanê xwe ji dest dayne û birîndar bûyne. Wek rêzgirtin bo xîna şehîda, taban bêguman wextê ev kîmya tête kîmyabarankirin bo her deverekê, wext xelk jî giyanê xwe ji dest det û şehîd dibin û bêguman jî jîngeha wêrî jî hemî pîs dibit û pîç dibitin. Wek rêzgirtin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kabîna Pêncê Perlemanê Kurdistanê ça ê heftê çar 2008 heftê çar 2008 ku biryar daye ku roja jîngeha Kurdistanê bikevte şazdeh çar. Taban bêguman em zanîn her her munasebeka hebitin îlla rojek bi tenê te taybet ya hey. Bes em bêjin di vê rojê de Me gelek rastî me çalakiyê taybet me encam dan. Wekû duhî çi çalakî hebûn? Wekî çalakiyê em bêjîn li seranserî Kurdistanê taban me hemî dever hatine destnîşankirin, lijnê taybet hatine destnîşankirin li seranser parêzgehan. Di va lijna de çendîn rêveberiyê peywendîdar di vê lijnê de bûn. Ez ê bes behsî nimûna em dê behsî parêzgeha Duhokê kein. Ku lijnek hatibû destnîşankirin ku cenabê harîkarê parêzgahî wek rêveberê vê lijnê bûye û ev di rêveberiyê peywendîdar, rêveberiya giştî ya şarewanî, rêveberiya şarewanî û geşt û gozar, rêveberiya ewqafê bûye, rêveberiya perwerdê bûye, rêveberiya ragihandinê rewşenbîriyê bûye, fermangeha jîngehê bûye, çendî rêveberiyê dî pişikdar bûyne herêkê lazim rolê xwe yê taybet bînetin. Bo nimûne mamosta mamostayê ayînê li ser mînberê gelek behsî vî babetî kiriye wek jîngeh çawa metirsiya jîngehê ayatet Quranê û hedîtet pêxemberî silav li ser bin bo xelkekî diyar kiriye ka çendîn mifa tê daye û çendîn zerermend bin heger Tu mirov dê gunehkar bitin demê jîngeha xwe pîs ket. Ev e wek mamostayê ayînê. Em bêjin heger mizgeftekê 500 kes li wêrê bin kak Bilbil. Heger mamostayê ayînê axifnekê bêjitin kartêkirinê li 200 kesa biket, ev e kartêkirin 200 xêzana kir. Ev e cihê yanî dê em dê bo fetreka dî mawekê dî dê wel xelkekî êtin huşyariyeka baş di nav xelkekî de peyda bitin. Me li seranser qutabxana ku 7000 DVD 28 kurte film hatine çêkirin û tomarkirin bo qutabiya yê hatine dirustkirin û bo ku dihî de ya hatiye erzkirin ku eve ye rê jîngeh eve ye. Heke kartêkirineka pîs bitin dê tenduristiya me dê têk çitin. Bo qutabxana jî me li ser vê kar kiriye. Her wisa li dihî ku ew hewayeka berfireh hatiye destpêkirin, li parêzgeha Duhokê çendîn dever hatibû destnîşankirin ku rî û resmê serekî li Ewîdiyê li geliyê gelî Kurdkê bû destpêkirî û li devera em bêjin Zawîte bû, li devera Li Bacilor heta Bêsirê dest pê kiribû, Qartarava û Çiyayê Zawa. Çendîn rêveberî bê herêkê me rêkxistinek kiribû tê de ku her rêveberiyek dê qesta vê deverê ke da ew dever jî paqij bibitin. Seraray vê çendê ku pênc rêkxirawit ku yê bi serî û ênê ve ku bo mawê 11 roja û hindek wek rêkxirawit dî bo mawê 22 roja Û rêkxiraweka ştî GIZ bû mawê sîh roja ku heyvekê ku bi rojane 1200 amil yan karger dê şol ken bû mawê heyvekê paqijkirina van devera. Eve ku ev rojê axir roj bûye ku zimnê va çalakiyê me de bûye ku şazdeh çar me çendîn peyv tertîb kirîne me ew kes Xelat kirîn ku fe'len bûyne cihê hindê ku xizmeta jîngehê kiriye. Vija çi ser takekes bitin yan çi li ser rêkxirawek bitin yan senterek bitin û hemî dezgahê ragihandinê me yê xelat kirîn ku rastî rolekê gelek yê taybet di vî barî de Em dê vê peywendiyê jî wergirîn mamoste. Kak Selman êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kak Selman. Em şên beşdariyê gelim got keyn. Kerem ke birayê min. Dest xweşiyê li bernameyên got keyn. Zor zor supas kak Selman. Serçavên min. Û dest xweşiyê li mamostayê keyn. Zor supas. Û sebaret û sebaret sebaret babetê hewe li ser jîngeyê ye ma ne? Belê belê. Lê jîngeyê hema her kesekê li destxweşî jîngeha xwe paxuş ketin ez destxweşiyê lê dikim. Belê. Evê gavê dê biraderek hêtin ji dervey welatî. Belê. Dê bêjîtin ji dervey welatî heke tu xwe bi kekê cigarê bavêjî îhtîmal e tu bi deh euro bêye xweramekirin. Rast e. Bes ew birader dihête di welatê xwe de lê lê li ilim dê gel aîla xwe çîte seferekê û ew birader dê hema elacê xwe yê gilêşî hêl pelwêrê û dê zivrîte mala xwe. Baş e birader, heger tu yê têgehiştî bî tu qedr û îhtîrama welatekê ji derve bigirî ê ku ev e welatê te ye, yê bab û bapîrê te ye. Bes me'el-esef. Vêca em dî em bêjin ya ji qesta ye. Rast. Ne ne ya ji qesta nîne bar bike ya ji qesta nîne em dê ya dilê xwe bêjîn. Ne em bêjin ya ji qesta ye. Em bêjin em xwe welatê xwe parêzîn. Welatparastin ne bi siyasetê ye û planê dê dêvanê ye. Ava welatê hemiya ye tu çi em bêjin hizir û bîr hebe. Eger min jîngeha xwe paqij kir, eger mamostayê dirist, heger mamostayê dirist gote telebê xwe, heger yê dî dirist kir em her gav dê serkeftî bîn. Bes ez hîvî dikem, ez hîvî dikem, ez hîvî dikem. Xelkê me tê hînî tê bigihiştin. Tiştê herê serekî jîngeh e. Û ez destxweşiyê li we dikem û destxweşiyê li mamostayê we dikem û êvar baş. Zor zor supas bo te êvara te baştir. Mamosta ez dê behsê tewerekê dî kem ku dibîtin gelek kes berovajî fikra we ya min bîtin. Nimûneyek e yanî boçî jîngeh parastin ew nabît ku em bêjîne xelkî te çi elaqet bi marekê ve li dîma çiyayekî. Te çi elaqet bi gurgekê ve li dîma çiyayî. Te çi elaqet bi rîviyekê ve li serê girekî. Te çi elaqet bi dukewa ve ya bi tilê geliyekî ve. Kabira cifta xwe bi milê xwe vekirî, kîrê ajalekê wekî vî wekî wan e li wê rê dê çît bîkujît. Heker hata di nav mala te de, wê gavê ew ê zerarê bît kuje û ser û serçava. Bes tu bû min dest pavêjiye vê ciftê, boçî em nabêjine xelkî Eve jî jîngeha te ye. Ciwaniya jîngehê ya di vî de, axir heker eve tê de nebît, jîngeheka mirî te ya hey. Bila te her gulek li wê re henêbît, heke mêşeka ciwan nehêtin dada te ser wê gulê, ciwantir û ciwantir nabît. Çend giring e ku hîn kar di vê çendê jî de bikin. Hizirekê bidene xelkî, bila te şûleş wî tiştî nebît, ew ê li çiyayê henê, te şûleş wê kewê nebît. Te şûleş wî, em bêjîn ajalî nebît. Te şûleş wî bît, heker hata di mala te de zarara te kir, kerem ke ser çava ka dê çi pê rabûn beramber kir û xilas û çû. Kabrayê marekê dikuşî di serê çiyayê Gareyî teswîrê wî yê girtî sehkenê min çend marekê lawê kuştî. Axirê serê çiyayê Gareyî birayê min. Yanî te çi eleqet ve? Hat da bi te vedet, ne wala bi rêka xwe çû. Dikire xar çû besî zîrek bû min jî rahê lawê min kuşt. Te çi eleqet pê ve? Dê çîte cihê xwe û xilas û çû. Tamam. Me projeyekî li ber dest hey. Xwedê hez ketin. Bi hemahengiya li gel Rêveberiya Daristan û Pawanê li Duhokê ku wa erdekî berfireh yê hey. Her ser navê wa vê rêveberiyê bi xwe li ku li mintiqa Zawîte ye û li Babil û navbeyna Babil û Zawîte de. Def meşrû'ê Hecî Meşhûdî li wê. Belê. Me ya daxwaz kirî ku pênc donema bi tenê bide te me. Û rêveberî jî yanî camêrî yê miste'id e û yê îstî'dada xwe ya wergirtî dê pênc donema de te rêveberiya jîngehê. Belê. Inyeta me çi ye? Ku ev e ya ser şar'î û ya ber çav e. Inyeta me ev e em va pênc donema welî bikin her tiştekê sirûştî bitin, her tiştekê sirûştî bitin, di nav vê pênc donemê de ez li wê rê Parêzim. Parêzim. Bîte nimûne bo hemiya. Aha, vica çi? Dar û bar bitim. Me gelek dar û bar kak bilbil me yê hey. Ji nav çûn. Mewtinê eslî li vê rê ye û yê ji nav çitin. Bo nimûne gihîşkê, nûke gihîşk roj bo rojê, sal bo salê beref nemanê vey çitin. Em bêjin çendîn dar û barê me, ev sinober zawîte be nûke ev li dev me li vê deverê, ev e mewtinê eslî li vê deverê ye, vê dibête parastin. Vica em di li wê rê çi dar û bar bitin, çi ajal bitin, çi her tiştekê hebitin em bişên li wê pênc donemê de bo xelkekî bikeyne nimûne. Meselen bo kewa em bêjin te behsî kewa kir. Mixabin ve ez bêjim berî heyvekê el Hevlêrê bûm li wezaretê bûm. Kabirayekî telefon kir gote min eve du kabirayê hatîne nîçîrê. Nîçîra çi ne? Gotî kewa ye. Min gotî bêjî memnû e naçê bitin. Got ez ê dibêjim ê dibêjit ez ê bi keyfa xwe me. Keyfa xwe. Yanî çi. Ne şerteyê piştevanî kirî jî bît mamosta Ekîd e vica muhîm du sê cara ka me dîv çûn kir min dît çi rêk nebû me polîs firê kirê. Me polîs firê kir me ew kabira girtin. Me got wextê digirin bila wa kewa berdin bila nehêlin ema ew kew bila biçine çûrî. Me yanî hindek nimûne me xeta vê zistanê jî me hindek yanî çalakiyê taybet kir fî sebîl hindê ku em bişên jîngeha xwe biparêzîn. Bes mixabin be ez bêjim heta nûke teb'en me hîç me çi yanî ruxsat nedaye her nîçîrvanek bêtin lazim bêt ruxsatî ji dev me werbigirin. Çend roja hindek hirç hatine em bêjîn azad kirin li cihên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê heqîqet dilê min gelek pê xweş bû bes ez piştrast im bîtin gelekên dijî hebim zanin ka ew hirçe li kîrê da biçîtin wê hirçê bikujîtin. A vê ye em ewelen destxweşiyê li wî kabirayê dikin Ku kak Bilind bû kurê Şêx Memûnî ku fi'len xetweka gelek geleka baş havêt ku şiyaye eva azad biketin û gelek cara ez bêjime cemaetê her ne sîka xutbê ber xwe denê heker her meselen giyanewerek hebitin yan ajalek hebitin yan her teyr û tewalek hebitin bo me bikirin pare ez pare de bikirin Hindek rêxirawa ez pê teklîf dikem, tînin û em azad dikin. Ê bes pa heta kengî em dê her para kirin bê em azad bin, ew dê pişt me re. Rexî di re wê digirî te ve. Ev mişkîla me ev heye. Em vica ez hez dikim yanî teben heta nû ke me ruxsat nedaye kesekî nîçîrê biketin. Û min ev telebe daxwaz kiribû ji wezaretê min gotê em hez dikin yanî ev dergehê nîçîrê bête girtin bo mawê du sala Da bişên yanî helsengiyekê bêxine nav jîngeha xwe de. Nuke tiştê me namînit. Herêkê dê çitin dê nîçîrê ketin, nîçîra kewa û nîçîrê heywanê kîvî û nîçîra nizanim çi. Ê baş e heta kengê em dê wisa hindek fetreyê teyn naçê bit nîçîr bête kirin. Nuke masî Masî. naçê bitin ya hatiye men'kirin. Bo çê? Çunku wextê zêdebûna wê ye. Çênabit her kabrayek bola bo zewqê Siza li xwe. serdana xelkekê jî em bêjin xwe paş ve lê daye. Sehkê wekî ku me destpêkê gotî heqet yanî cihê daxê ye bi sizayê xelkê xwe paş ve lê da. Ema hizira wî kar nedikir ku bêjtê ev e çênabîtin. Vica bi seraheten ez bêjim ji niho pê ve ji dihî were û heta ji niho pê ve her kesekî em bînîn serpêçiya rênmayê cîngehê bête kirin em dê gelek tund bîn sizawa da. Em dê gelek tund bîn. Vija min a gotî, sewaen xudanit muwelîda bitin, kargeh bitin. Ez ê vî tiştî dibêjim, ew pare nayê te di berîka min de kak Bilbil. Ew Ev rûket û rêveberî sibahî î camêrekî dê ser cihê te. Ez ê vê axiftinê dibêjim, bes min divêt xelkê me rast şol ket. Xelkê me heş welatê xwe biketin. Xelkê me heş jîngeha xwe biketin. Ez nûke wextê kargehekê danim, ez ne ber xwe de me hindê wila dîkil kî ve çit, ew bermakit avê kî ve çitin, Kî ve çit bila wê ve biçitin, bes pare biketin, bes ribhê xwe wergirim. Ev e di kengî hest bo min çê bitin ez jî ez jî wel wel min bêtin ez jî heş welatê xwe bikem û heş miletê xwe bikem. Ê ma çê dibitin ez kargehekê bideme şûlî, hey vê ez defterekê fayde bikem û ez deh mirova pav me wêrê di sax bitin. Manê divêt ev guneha vî xelkî ji stoyê kê daye? Manê stoyê min daye û yê dî daye. Her kesekê mesûl bitin cihekî divêtin Yanî dewrê xwe rolê xwe rabitin. Ji lewma daxwaza me ev e xelkê me harîkar bitin. Xelkê me her rênmaya ka li ser jîngehê bitin bila bête cêbecêkirin. û li pişt guhê xwe venehavêtin. Çunku rastî em yanî dê vê fetrê de gelek gelek yanî em dê çavdêriya van proja keyn û heger gehte wê radê dê sizakê tund ser wan re ev Zor jin. Hêviya me wa siza bî. Mamosta vêtin mirov reşî reş bibînî spî spî bibînîtin. Min di Newrozê de gelek dîmena de dît. Cenabê te jî karekî gelekê mezin kir min bi xwe dît heqe destxweşiyê li te dike min serê em bijîn gelek ciha rawestiya bû wa rojê digeşt û seyrana hewe tişt dane ev xelkî bû yekê ku xelk em bijîn ber makê dixwe bi ketê dida bidan te wî cihê ku trombêlek bigehî te yan bîn te nav bajêrê cihê gilê jî bidanîtin. Hindek dîmen me dîtin heqet tu dê bêjî mirov neçûne vêrê. Yanî hindî ya bê ser û ber kirî. Çimku mirov vê tiştê xwe raket rastî. Yanî bizanî ka dê tiştê xwe dan te kîrî. Ferqa xwe hindekê hindî biket. Hindeka jî tu dê bînî heqîqet dê bijî cihekê cane. Gilêşê xwe yê rakirî tu dê bijî ya Rebî nimûnê di va mirova zêde bin hemî wekî va lê bên. Îşşallah me dua li Xwedayê xwe heye. Çi berawirdiyek hebû. Hewe tiştekê zêdetir ev sale dît. Hewe dît ku xelkekê sereray wê tebê, wê zehmetê, wê hişyariyê, wê ragihandina hind gotî, yanî heqîqet manê ragihandin li hemî roja li hemî erda bû. Hemiya jî rênmayî belav kirin, hişyarî jîngehê bin, paqij. Eva peyamnêra heqet çi ser milên xwe nehêla. Mirov bila em bêjîn rastiyê bijîtin. Guhrankariyek hebû, dîf wê hecmê şûlî bû yan jî nexêr madem me hinde şûl bû kir. Piyava me pitir berhem lê dîtba. Belê, bêguman em heker bêjîn her tiştek heku ereb bêjin el elf mîl tebde bi mîl wahid. Rast. Kak Bilbil, her tiştekê te vêtin ku tu gorankeriyê bêxiye çoleka xelet da tu neşê hemiyê sedased tu lê bikey. Diş êkê dest pê key. Em diş êkê em bêjin ev xetwêt berî nuke bêguman ev rêveberiyêt Rêveberê berî nûkel, berî min û he ekîd wecîndek pêngavit baş havêtîne. Bes em bêjîn yanî heta nûke bi seraheten em mihtacî hêşta ne, hêşt tewîya xelkekî bête kirin, huşyarîya xelkekî bête kirin û li ser me wek hikûmet jî pêtivîye em jî hindek rêka xweş bikin. Bo nimûne nûke wextê bo Newrozê me ev zarfit gilêşî li ser xelkekî dabeş kirîne. Taban ev erkê me ye, ev ne mineteke ez xelkekî dikem. Bilekes ez bînim cihê serferaziyê û serbilindiyê ye ez xizmeta xelkê xwe bikem. Ev erkekê me ye, erkekê mirovayetiyê ye, erkekê neteweyî ye, erkekê ayînî ye. Her kes her va erka ez ber xwe demê. Ez ber xwe demê wextê ez zerfat ser xelkekî tewzî kem vêtin ez bijme xelkekî gilê şixo biket va kîska da piştî hingê ez cihekî taybet danim. Bi xwe evî evî gilê şî bîne vêrê. Hê heta nûke me wek hikûmet hêşta me li deverê dixwe cihê wisa me nedîtîne me ne destnîşan jî nekirîne. Her çende em ê ser vê şûrtkên me ya gotî ku dê Em dê her deverekê bo nimûne meselan Qarqarava cihek dê taybet ête destnîşankirin ku dê ête siyaçkirin eve cihê gilêşî ye. Wextê tombêla gilêşî ya şarewanî çitin resen vî gilêşî dê bes wextê kesek çite ew xêzana xwe çite va çol û seyrangeha wextê zanit eve cihê gilêşî ye dê zanitin vî kîskê xwe îne tiştî hemiya ez dê bem tu dê bey yê dî bey ekîd diwelê êtin xelkê me dê bere findê ve çitin Paqijî ve. Ez rabim wî girê şî bikeme searê de eve geleka bi zehmet e. Û her wisa min divêt îşaretê bideme vê çendê jî. Ez wextê ez çim ez û aîla xwe xêzana xwe diçîne geştekê. Em wextê çîn dê searê tijî ke tişta ez nabêjim ez ê wa tişta bem kê çend bo min bes e kafî ye. Ê baş e çend ez bem ez du ca hindî wê dikeme di gilêş de. Ê birinc dê ê te havêtin. Nizanim çi dê te havêtin. Ew zar ew tiştê hemî nav zarfa de dê hemî hêne havêtin. Hemî hêne havêtin. Ê baş e dê bila ez dîf haceta xwe tiştî bem. Ma dê boçî ez qazaneka îpraxa bem ya têra 20 mirov vaye û duê tirşkê. A mişkîla me ev e ye. Vca hemî jî dê bite gilêş. Dê vê pirêjew, yê dî pirêjew, yê he pirêjew û xir jî dê kefte wa çola de û hemî dê pîs bitin. Ez bêjim wextê ez çime Geştekê divêtin ez dê dîf haceta xwe, ez dîf pêtiviya xwe, ez dê vî tiştî li gel xwe bibem. Yanî tiştekê taybet. Me her çende me sihbet ser hindî jî kir, nuke bara pitir bermakiyêt me taban hemî organîk in, hemî yanî 60 sedê hemî xwarine. Xwarine. Bes gelek ji bitlêt evêt evêt vexwarinê bitlêt avê. Me. Wek pişinyarek ya dayî dê bêjne va kompanya heke her kesekê sê bitlit xalî bo te bînitin tu bitlekê ava tijî bidê. Her kompanya dê ya mifa bitin di bixwe bitlit xalî îstîfadê jê ketin dubare keteve. Her yê dî jî di bixwe îstîfadê ketin aveka bitleka avê dê îstîfadê jê ketin. Ma dê bo çi? Çendîn bitlit wisa bo me çine kargehê. Çendîn bitil, pişa pizarata rojê çine wêrê. Heger em vê prosesê bi kar bînin îhtîmal e em dê şên ji arîşeka mezin xilas bîn. Her dîsa wî biraderî behsî kaşê dikir. Kaşê teb'en gelek nûke rêkxirawiyê dihatîn. Bo nimûne nûke ek titya hatî ku bişêtin çarekê lê biketin landfêlek derdikevitin ku li kargeha gilêşî ew aveka pîs derkevitin ew ê çarekê lê bike. Çunku ew landfêla derdikevitin bêhneka geleka pîs têxte manteqê. Welê dike zîraet pî çi dibitin. Vija yê tatên em li ber şûr kin înşallah belkî karekî baş bête kirin ku ew bişin wê ava pîs çarekî lê bikin veguhêzîn bo aveka wisa ku kêr çandinê bêtin. Zor can. Mamostayê min demê min her hind bû heke cenabê te pisyarek hebî tu şêy kerem key. Em bêjîn peyveka dîmahîkê hebî tu şêy kerem key. Peyva min a dûmahîkê ez destxweşiyê li wan her cihetek, her takekesek, her rêkxirawek hebit, her senterek hebit, her Çend dezgehayê ragihandinê bi seraheten ez bêjim harîkariya me gelek kiriye. Xizmeta me gelek kiriye. Cihê dilxweşiya me bûye ku ez bêjim hemî dezgehayê ragihandinê çi kanal bitin, çi radyo bitin, çi rojnamevan bitin yanî gelek gelek xizmeta me kiriye şiyaye peyama me bigehîne xelkekî ku bi rojane îhtîmal e ez bişêm vê peyamê bigehîn me hezarata xêzana bi rêka kenalê hewe bitin yan her kenalekê hewe bitin. Vica ez destxweşiyê li wan hemî ciheta dikem ku fi'len ew hest bo me neçêkiriye em yê di vê gorepanê de bi tenê ne. Ew hestê bo me çêkirî me gelek hevalê heyn, me gelek xudanê heyn û dê şên harîkariya me ken û dê şên welatê xwe ava ken. Înşallah berev Welatekî baştir û cantir û bişên parêzgeha xwe û herêma xwe berev xweşiyê bibeyn û jîngeheka paqij bo xelkekî peyda bikin. Hemî pêk ve înşallah. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Zor zor spas. Bîner û guhdarên zor berêz hîvî dikem meşiya bît pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyîn di biyavê jîngehê de û jîngeh bête parastin. Heta em û hîn û xelegeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.